Di gel nêzîkbûna Çarşemba Sor Cejna Êzdiyan nûke li gelek kempan çalakiyên cûrewcûr dihêne kirin bo wê yekê ku cejna sersala Êzdiyan nûkene ve. Di evê cejnê de miletê Êzdî xwe bi rengên buharê dixemlînin. Her wesa gelek rêwresmên keltûrî hene wekû rengkirina hêkan û gêrana dîlana. Çarşema Nîsanê cejna serê salê. Cejna serê salê. Roja kewna dinê û cejna Êzîdxanê. Cejna Êzîdxanê. Belê em îro rêxirawa Dengê Xêzan û Pîran li Kampa Êsya rabûn ji ber serê sala a Êzdiyan Çarşemba Sor rabûn bi çend çalakiyan. Belê em hedefa me anko em karin bêjin girnijînekê serlêvê zarwa em çiqekî dilê wan xweş bikin bi rastî ji ber ew karesat û ferman û nexweşî û kuştin û talankirin û girtin Ne wisa ev sehelî ye, zû zarok jî weke gulekê ne têne çelmisandin heke me av neda û me çiqekî dilê wan xweş nekir bi rastî gelek bi zehmet e. Ev rewçelakî hatiye çêkirinê bi munaseba çarşema me a Nîsanê, çarşema sor, sersalê. Me diviya em dilê zaroka xweş bikenin vê ahengê. Çiku ji mêj de hizreta zaroka ye vegerine cih û warê xwe. Ev îd îdeka a pîroz e li me û mefrûz e her êzidiya hemiyê. Kî welatî bê vê cejnê bi rengê kesk û sor biborînê. Dîsan di gel nêzîkbûna sersala Êzdiyan dixwazin sala bihêtin li ser cih û warên xwe evê cejnê bigêrînin û ew êxsîrên niha di destên çekdarên DAIŞ de bihêne azadkirin. Îro bi hekefta cejna çarşema serê Nîsanê ev aheng li vê derê hate gêran. Eweka dibînin ji xelkê di aware em awareyê ne li vê kampê me ji van zarokan re dagirnijîneke min ser lêvê wan peyda bikin. Em ji Xwedê dixwazin saleke dî ew keç û jin û xelkê me li destê DAIŞ de rizgar bibe û em vê cejnê li cihê û warê xwe bikin û weke berê bi azadî li cihê xwe û li malê xwe û li nêv kes û karê xwe de. Çarşemba Sor dihête niyasîn ku mezintirîn cejna Êzdiyan û sersala miletê Êzdî ye. Lewma îro li tevaya kempên Herêma Kurdistanê ahengên hunerî hatine gêran û wesa dane xuyakirin ku xweziyarin cejna bihêtin li Şengalê bigêrînin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, Kempa Êsya.